Belê temaşevanên hêja hebûna Amerîkayê li Sûriye vê mijarê em dê li gel Doktor Ferîd Sadûnî şirovekarî siyasî bigirin dest. Silav bo te kekê Ferîd. Kek Ferîd operasyonekî wisa li devera ku di bin kontrola rejîmê de ye. Gelo Amerîka dest bi bernameyekî nû, projeyeke nû li Sûriye dike bi vê operasyona xwe? Nirxandina te ger bikirim. Bar baş yanî bi rastî bi xwe di dema dawî de yanî Amerîka gelekî yanî karûbarê xwe di Sûriyê de aktîv kirî. Ya demake baş yanî di qonaxeke baş de awaya rawestiya bû nema bi va operasyona rat bû. Lê yanî hetê xwe yanî kirin ji piştî yanî operasyonê li Ukrayna çêbûn Amerîka weke siyaseteke nû şopand. Em dizanin yanî di stratejîya Amerîkî de armanca wana diyar bû di destwerdana wana Sûriyê de ew jî yanî wek diyan xwe yanî kirin li ser medyayê û di daxuyaniyên wana de destwerdana wana li Sûriyê de ji bo şerê terorê bû alîkariya Qesedê bû. Lê yanî ew karê ku dihat kirin jî yanî karekî ne yekser bû. Yanî Amerîkiyan di dest bi dest de derbasî operasyona nebûn dijî DAIŞ'ê ewana tim piştgiriya Qesedê dikir. Eva cara yekem e yan tiştekî balkêş e ku Amerîkî êrîşî gundekî dikin ew gundê hanê jî di bin kontrola rejîmê de ye. Yanî dihat xuyanîkirin di vê qonaxa dirêj de yanî Amerîkiya xwe dûr dixist ji deverên ku rejîm tê de ye di bin kontrola rejîmê de ne. Ewana destwerdaneke yekser nedikir di deverên destê rejîmê de. Anaka evaya dibêj dibû ke yanî nimûnake yanî gelekî balkêş e, merov giringî lê dinere eno Amerîkîya ya dest pê kiriye wextê gava ge yanî yek bê armancgirtin ji aliyê wana ve li kijan deverê bê ewana wê êrîş bikin deverên ki di bin kontrola rejîmê de bi yan deverên di bin kontrola opozisyonê de bi ji ber yanî di aliyê opozisyonê jî Amerîkîya êrîş kiriye û kesên yanî ê ji wana re tên xwestin weke Tên navnîşankirin kesên girêdayîn bi terorê de êrîşî wana dike wana digire yan têne kuştin. Ev ya jî bi dî gundê Hanê de yanî ev gunda nêzîkî Qamişleyê yanî li başûrê Qamişleyê nêzîkî don 15 kîlometre ne gelekî dûr e li ser çemê Ceqceq e. Ev ya ev gunda jî yanî bargehên hevalbendên ew piştevanên ewlehiyên Sûrî tê de ne yê rejîmê tê de ne. Ew kesana jî yanî weke kesên nêzîkî ew ew hêzên milîsên berevaniya niştimanî yanî wek wana ne bi ser rejîmê ve ne û di bin kontrola rejîmê de ne û yanî em karin bêjin yanî di bin çavdêriya rejîmê de jî kar dikin û bi rejîmê jî hatine girêdan. Di ne yanî di eynê gund de ev kesana hene. Dema di derbasî Kekê Ferîd Kekê Ferîd dîtinek heye dîtinek heye Kekê Ferîd Kekê Ferîd dîtinek heye dibêje ku Amerîka dixwaze hêza xwe li Sûriye zêdetir bike. Heta kontrola xwe jî berferehtir bike. Di vê derbarê de ger dîtina te bigirim. Ev rast e yanî anaka hêdî hêdî diyar dibe û zelal dibe ku Amerîkî yanî bêhtir yanî hêzê xwe xurtir dikin, bêhtir yanî çekê xwe li vê dekê zêdetir dikin, alîkariyên lojîstî ku derbasî Sûriyê dibin ewana jî hin bin pirtir dibin. Yanî xuya yî li ber çavayê ku Amerîkî hêza xwe li vê dekê yanî aktîf dikin bi şêweyekî weke ku xwe amade dikin ji şerekî yanî şerekî pêşerojê re. Ve ev ya jî em ême di nerîna me de yanî em dibêjin di demên bê de yanî di vî çileyên hanê de belkî hetanî sedsalê bi wê guhertinin wê ev guhertinin wê hebin bi rastî. Ev guhertinana jî wê çi bin hetanî anaka hînake zelal nebûne. Lê wê guhertinin di Sûriyê de çêbibin nemaze di Rojhilatî Feratê de piştî hatina Nîkolas Gringer yanî ev ya jî hat xuyanîkirin û wek wîna jî yanî got wê ev ya wê qonaxeke dirêj dibe de kirin yanî guhertina wîna wê bi sala keve hetanî gi bê guhertin. Ev ya jî girêdayî bi stratejîya wan a nihive di Sûriyê de û hin bi hin yanî Rojhilatî Ferat yên aliyên Qesedê Bi alî otonomiyekê dirin yanî bi piştevaniya Emrîkiya Welatî Feratê dikeve asta neh dê jê rêveberiyê yanî anaka Emrîkî hewl didin ku karibin Kurdan bigihînin li ser hevdu û hêzên Kurdan bikin yek helwesta Kurdî bikin yek di Welatî Feratê de û ji alîkî din jî danûstandin yanî bi eşîrên Ereba re jî çêdibin. Bi xuyayî Emrîkî. Yanî tiştekî hazir dikin ji rojên bê re hetanî anaka wana zelal nekiriye lê li ber çavayê yanî tiştekî anaka karek li ser erdê dibin di du xuyanêkirin Emrîkî li li yanî pêşerojê de proseyeke wana nû heye li ser tê xebitandin. Wê çilo be eva rojê bê jî wê diyar bibe. Kekê Ferîd her wiha Amerîka gava ku Tirkiye diyar kir ku em dixwazin peywendiyê xwe li gel Şamê asayî bikin, helwesteke neyênî nîşan da, got ku em ne li gel helwestekî wisa ne Anqere û Şam peywendiyê xwe asayî bikin. Yanî ew na tê wê wateyê ku Amerîka naxwazê rejîma Şamê wekî muhetabekî werbigire. Tu çawa dibînî? Yani ev ya tiştekî tiştekî xuyane ye. Helbesta Amerîkî jî xuyane ye derbarên van mijara de. Yani hetanî dewletên Erebî jî ku xwe nêzîkî rejîmê kirin, Amerîkiya ew kirin bin çavê xwe de û Amerîkiya gef jî li wan a xwarin. Kongirên kongirên Camia El Erebiyê yani ew Komîteya Ereba dicivîne wana jî hinka ji wana hewl dan ge Weke gazî bikin lê rejîmê ew jî beşdarî vê komîta wana vê kongreyê wana yê dawî vê li Cezayirê û ne ew ya jî li ser nehat erêkirin ji ber Emerîkî hetanî di roja îro de nahêlin nahêlin gi nêzîkbûneke di navbera rejîmê û dewletê erebî de ya dewletên herêmî de çêbû yek ji wana jî Tirkiyeyê yanî erê Tirkiyeyê li ser ragihandinê dibêje em ê nêzîkbûneke siyasî ya têkiliyên siyasî wê bi rejîma Sûriyeyê re bibin, bên hetanî di roja îro de têkiliyên siyasî nebûne, bêhtirên va têkiliyên hanê ê binçav in, ê ewlehî ne ku dernakevin li ser ragihandinê û li ser medyayê de, yanî bi şêweyekê nihênî yanî ew hevdîtinên hanê çê dibin û ev yanî hevalbendiya di navbera wana de li ser asta ewlehî yanî hevalbendiyeke kevn e di navbera wa û Îraniya û Iraqê de yan her çar dewletên Kurdistan Dagir kirine ewana weke ev hemahengiyeke dîrokî di navbera wana de yê dijî pirsgirêka Kurdî û dijî miletên Kurd e. Te ev nêzîkbûna ke anaka ke hewl didin ki çêbe ya li ser ragihandinê gotin derdikevin daxuyanî ji aliyê Tirkiyê derdikevin hetanî roja îro hikûmeta Sûrî jî red dikin. Hikûmeta Sûrî jî Miqdad anî ser ziman got ti têkiliyê me yê siyasî hetanî roja îro bi Tirkiyê çênebûn û dema ki destpêka wa têkiliya jî li dar xînin Divabû ku Tirkiye tiştên ji me re kirin vekişiya bi yanî ji erdên Sûriyê. Yanî şert û mercên Sûrî jî hene gava gava têkiliyê siyasî çêbin. Lê di nerîna me de Emerîkî anaka derfetê nadin ew nêzîkbûna siyasî di navbera rejîma Sûriyê û hikûmetên Tirkî çêbin. Belê, spasiya te dikim Doktor Ferîd Sadûn ji Qamişlo li gel me bû.